Virgina yek li her eyaleta rêvebirên Amerîkada ye ke zor jar bû demokratekan dengî dawe û li her eyaletekî tirî Amerîka serokkomarî zortir hebû. Pêşbirî em cara bû hilbijartinê standaryek yan parêzgariyek bû Virgina zor li yekewe nizdîk e li nîwan têrê mekalif kandîdî demokratekan û her wiha gelin yonkên kandîdî komariyekan. Em hilbijartinê li leyên zor li çavdîranewe wekû referandûmek bû yekim salê serokaetî Joe Biden li posteqeyê de dibîniyet. Hevkarê me Necîbalayî rastexwe li yekek li navendiyên dengdan bi me re daye. Kaka Necîb, beyanîd baş, ji kerema xwe dikarin bi temaşavayên me bêjin li wê çi dogzerê an çi xeber e? Belê. Canî roj baş bû tew bû temaşevanên Kurd Connection-ê û Dengê Amerîka. Li vê derê wek dizanî navendeke biçûk ya bajarê Lortinê ye li Virgina. Li vê navendê spêdî were wek dibînin jî hûn niha qeytên dengê xwe didin û diçine ve. Li vê navendê min pirsgir ji berpirsê navendê dibêje nêzîkî 3000 dengder wê li vê navendê dengê xwe bidin. Wek dizanî jî li seranserî Virgina îro rojeke girîng e ji bo siyaseta Amerîka. Virgina nêzîkî 8 milyon û 500 hezar rojnamevanên wê hene. Ji vana 5 milyon û 900 hezar kesan mafê dengdanê heye. Di dengdan ya eyaletê de ya hilbijartina parêzger û cêgirê wê û serdozgerên giştî û her wisa sed delegeyên yên herêma Virgina îro tên encam dan. Pêş di hilbijartinên pêşwexda li Virgina nizîkî 1 milyon û 100 hezar kesan dengê xwe daye. Weke bêjin di hilbijartinên zû da yên pêşwexda. Kakan Ajansa Medya Gerdûnî me li serdemê petay korona de dijiyan. Êsta ke bû dengderî eyaletê Virgina çi babetek zor layan girenge? Aye keşey aboriye, varidoxê jiyan, tendurustî, xwendin ya xwed keşe komarayetî sivîlekan? Canî wek dizanî ku bû dengderê Amerîkî du aliyên wê hene. Em dikarîn bêjin dengderê demokrat û dengderê yê komarî. Her dengderekî ji van hin tiştan girîng dibînin. Lê tiştê herî girîng ji bo hemî dengderên Amerîka bigiştî û Virgina bi taybetî îsal niha mesela dibistana ye. Mesela menheç û rêbaz û rewşa dibistana û xwendekara ye. Her wisa mesela teks girîng e ji bo dengderê Amerîkî. Bi girîngî li teksê dinêrin kanê kiş partî wê teksa wan kêm bike. Yan proseke dezdayî ji bo dana teksê. Wek dizanî jî ku piraniya dengderên demokratan karkerin. Ew dixwazin teksa kêm hebe. Û her wisa hejbareke zûr ya karsaza nava kumariyan de heye. Ew dixwazin teksa ya karsazan kêm bibe. Yanî her wisa mesela ya civakî meselên ji ber birinê. Aboşin wek dibêjin ji ber birina zarokan van hilbijartinan da ew jî girîng e ku her du partiyan hem demokrat û hem kumariyan siyaseteke cuda û ya nelhev heye derbareyê vê meselê. Demokrat wê weke tiştekî normal dibînin û heta astekî tê erê kirin. Lê demokrat weke konservatîv wê qebûl nakin. Her wisa mesela jîngehê ew jî girîng e. Canî. Derkeutinî serokkomaranî pêşû legal yekek li kandîdana yanî her kamyan weku Trump legal komarî derçû Biden û Obama legal hin derşewsin legal komariya demokratekan e çi karîgerîgî heye? Belê. Canî wek dizanî ku taybet demokratan her ji serok Obama bigire, serok Biden bigire û serokê berê Obama bigire û cegira serok Kamala Harris bigire. Hemûyan hêza xwe xistiye ser wê yekê ku kandîdê wan mekalif derkeve bo ji bo parêzgar ji bo hakimê wîlayeta ya Virgina. Her wisa
یان تین کسی که نزیکی ترامپ تدیدن اوجی سلوکاتیا یا بره یا امریکا که دونالد ترامپو اوجی پشتوانی دایا یا یان تین هر دو پارتی ده هلبرینک ده هلبرینک گلک به هزدانه ده پشبرکی گلک به هزدانه و هر یه بکاره ورجینیا بدست بخواد افکاری من جوالایی لیکی گلپین کنکانی دنگدن لیلتی ورژینیا زور زور سپاس.